Koma Zêwa ye. Beriya vî navî jî navê wê Koma Çarçira bû. Lê wekû wefadariyê ji bo xwîna şehîdên komkujiya ku li bajarê Zêwa li Komelgeha Zêwa ya Penaberên Kurdên Başûr li Rojhilatê Kurdistanê ku hejmarek mezin ji welatiyên Başûrê Kurdistanê yên penaberî Rojhilatê Kurdistanê bibûn şehîd bûn û piştî salekî ji damezrandina wê navê wê hat guhertin bo Koma Zêwa. Koma Zêwa yek ji komên kevnar yê Rojavayê Kurdistanê ye, giringiyê dide çand û huner û filiklor û strana kurdî, dixwaze bi riya karê xwe filiklorê kurdî biparêze. Koma Zêwe di sala 1984 an de li devera Aliyan ya bi ser bajarê Dêrikê ve hatiye damezrandin. Koma Zêwa hejmarek mezin ji keç û xortên deverê pêk tê û sê beşan li xwe digire, stran, dîlan, şano û beşdariyê di hemû bone, helkeft û cejnê neteweyiyê kurdî dike û bi taybet ahengê Newroz û sersala kurdî. Koma Zêwê yek ji komên ku rêbaza pîroza Barzaniyê Nemir wekû rê ji bo xwe hilbijartiye. Damezrandina komê ji gundên Kortepan, Girê Pirê, Tilceman yên bi ser Dêrika Rojavayê Kurdistanê ve dest pê kiriye û piştî wê karê xwe berfireh kir û bajarokê Girgê Legê li xwe girt û hejmarek mezin ji stranên filiklorî, sirûdên niştîmanî û dîlanên filiklorî pêşkêş kirin. Efser û topbazê dewleta Hovistanê yek bi yek. Ebû Kerrab Çakaşistanî. Lebbeyke ya Emîrelmu'minîn. Hinho Ebû Dînar Ibnû Qeremaçil Papazî. Lebbeyke ya Emîrelmu'minîn. Ebû Çiraf Ibnû Cendeb Ibnû Curmuqil Kozikistanî. Lebbeyke ya Emîrelmu'minîn. Ferho Ebû Cafer Ibnû Ze'ter Dikanistanî. Lebbeyke ya Emîrelmu'minîn. Her wiha hejmarek mezin ji şanoyên girêdayî bi êş û azarên miletê Kurd ve jî pêşkêş kirine û ji bo pêşmergeyên qehreman jî stran gotine. Û kariye navdariyekî bi dest xîne û cihekî baş di dilê xelkê deverê de bigire. Tevî sitim û zora li ser endamên Koma Zêwa hatî kirin ji aliyê rejêma Sûriyê ve ji ber kar û xizmet û xebata wan, lê ew her dem di karê xwe de berdewam bûn û tu carî dijmin nikarî wan ji gihandina nameya wan vegerîne û ta niha Zêwa ji bo parastina huner û filiklora kurdî berdewam e. Lîlav Badir. Rojbaş guhdar û bînerên Radyoya Rêbaz li her cihekî bin demê we keyf û xweşî be. Radyo Rêbaz 102.3.